Cejna Newrozê li hemî gelê Kurdistanê pîroz bît. Bila peyam û armanca me paqijiya jîngehê bît. Jîngeh mala me ye, paqijiya wê erkê me. Plana Serokatiya Bajarvaniya Duhokê pevkarî digel Kompaniya Erto ji bo karûbarên paqijiyê di rojanên Cejna Newroz de. Yek, hewên paqijiyê li cihê seyranî û geştyaran bêyî Newrozê têne encamdan ku ev e du roja me dest pê kirî, ew cih bêne paqijkirin û amade bin demê geştyarên me qestiyên paqij bin. Hewên rakirina teyaran nav bajêrî ji bo parsina jîngehê. Radyoyeka gerok li nav geştyaran ji bo hişyarî û rewşenbîriya jîngehê û belavkirina rênmayê di bajêrvaniyê. Danana tabloyê hişyarî û paqijî ragirtina jîngehê. Dabînkirina ava vexwarinê li wa cihê di geştyar qestkenê. Belavkirina posterê di jîngehê. Belavkirina elegê di gilê şîl wa xalê ku xel çite ji dervey bajêrî wekû bêjîn çiyayê Serê Zawa û Gelî Kurdkî û Geliyê Duhokê. Belavbûna kirêkayên paqijê di nav seyraniyan de ji bo rakirina gilê şî û dîsa hişyarkirina geştyaran bo zêdetir giringî paqijiyê bidin. Belavkirina rênmayên paqijiyê li dezgehê di ragihandinê. Karê me yê rojane wekû tîmê di bajêrvaniyê bi hevkarî li gel kompaniyê berî xelk qesta wa ciha biket rojê cejn de an ku nêzîkî demjimêrê şeşî spêdê tîmê di bajêrvaniyê diçine wan ciha û dê wa ciha hemiya paqijken berî geştyar qest bikenê. Dîsa me hinde nêzîkî neh ciha me yê destnîşan kirîn li wa cihê di geştyaran ku xelk gilêşî pavêtê û me Rênman jî sernivîsan ku ev cihê gilêşê ye da ku xelkê me eger bêjît gilêşê bi zehmet e em bîne ser cadeyan cihekî da newêrê da tîmêt me wî karî rabin. Hêvîdar în em hemî harîkar bîn ji bo paqijiya jingehê. Rastî ew wekû em dîfçoyê nakin bes me heweka dest pê kirî ji cihê were me dest pê kirî. Çi tayê li nav bazarî bin, li dikana bin, her cihekê bîn ev tayê dikevin hemiya dê rakin da ku jîngeh pîs nebît û bi taybet bî zarok gelek we bi kar tînin we tayê sûc in. Ji me hindê me desta pê hewê kirî û ev e du roje jî berdewam ew cihê geştyar qest kenê em paqij dikeyn tîmêt me da ku demê qesta wa ciha dikin ew cih paqij bin. Ev cihêt ku roja salane xelk qesta wa ciha dike dibît navê sinûrêt me de diyar in wekû Çiyayê Zawa ye, Gelî Kurdkî ye. Pişt Geliyê Duhokê heta Baniya Bakûzê û Botiya Germava Pîromera ew sinorê me de bo paqijiya wê em li va ciha paqijiyê dikin. Helbet danana percanekî karekî dî rastî ew ne girêdayî me ye. Karê me pitir zêdetir paqijî ye.